Silav roj baş hevanno. Çend nûçe hene nûçeyên acîl hene ji Rojavayê Kurdistanê dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Nûçeyên komkujiyê hene şer û pevçûn tam divê dema agirbestê de didomin li derdora Kobanî. Aniha nûçeyên lezgîn jî ji wê derê tên hevalê me li wê derê aniha îmkanek dîtine bawekî ji înternetê ji me re radiyênin. Li Rojava şervanan jî darbeyên giran li çeteyan dane dibêje. Lêbelê şehîdên me hene ji malbatekî 5 kes hatin qetilkirin. Niha di roja rizgarkirina Kobanî de îro 26 Çilê ye roja rizgarkirina Kobanî ye. Dewleta Tirkiyê dixwaze tam divê roja pîroz de ji bo milletê Kurd şikestinekî çêbike. Hem di mejiyê Kurdan de hem jî bawekî fîzîkî li Kobanî. Ev mesele meselekî mühîm e ji bo me. Divê Kobanî li ser piyan bimîne, divê em weke milletê Kurd karibin rûmeta xwe biparêzin. Niha navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê aniha ragihandine divê navberê de çavê min li ser nûçeyan e jî komên girêdayî Şamê yên dewleta Tirkiyê agirbest bin pêkirine ji saet dudiyê şevê vir ve êrişê başûr Rojhilatê Kobanê dikin li ser bajarokê Xirab Eşkê, Çelebiyê yên li başûrê Rojhilatê Kobanê ne aniha şer dijwar e li wê derê dîmen jî hene ji wê derê hatine dixwazim nîşanê we bidim. Elbet şervanan jî darbeyên giran li wan dane li gorî daxuyaniyê êriş ji çend milan ve pêk hatine. Hemdem li gel êrişa bejahî taxên sivîlan derdora her du bajarokan jî bi dijwarî têne topbarankirin. Li gorî daxuyaniyê êriş ji çend milan ve pêkitê me got hevdem li gel êrişên bejahî li taxan jî taxên sivîlan derdora her du bajarokan bi dijwarî têne topbarankirin ji aliyê çeteyan ve qesedê diyar kir ku hêzên wan bersiva êrişan didin. Di encama van êrişan de di navbera hêzên me dibêje qesede û komên êrişkar de ên çeteyan de şer û pevçûn hene bi dijwarî didomin. Hêzên me heta vê keliyê bersivdayîna êrişê didomînin bi taybetî li bajarokê Çelebiyê şer giran e. Komên êrişkar hêzên eskerî yên zêde di nava wan de tank jî hene, zirxpoş jî hene, sewqê herêmê dikin. Aniha eva dîmenê ser ekranê ez vekim hûn jî bibînin. Qesedê destîşan kir ku ev êriş di roja duyem ya agirbestê de pêk hatine. Ev yek binpêkirineke eşkerê ye. Ev êriş binpêkirineke zelal eşkere ya rekeftina agirbestê ye. Tenê di roja duyem ya bi cîhanîna wê de têkirin. Ev yek pişrastik e ku Şam, ew çete girêdayî sozê xwe ninin. Siyaseta xwe ya aloziya eskerî, têkdana aramiyê herêmê didomîne. Qesedê teqez kir ku ew mafê xwe yê rewayê parastinê bikartînin. Berpirsyariya van binpêkirinan encamê wan ên mirovî ewlehiyê xistiye stûyê Şamê. Niha bang li aliyên garantor jî têkirin. Ên ku li cem wan agirbest hatiye îlan kirin. Ên ku li ser zexta wan agirbest hatiye çêkirin. Yani qesta Amerîkayê dike. Divê berpirsyarê xwe bînin cihî dî. Yani ji bo rawestandina van êrişan bikevin hinava hereketê. Ev dîmenên ku me bi hev re temaşe kirin, ev dîmenên şerin li derdora Çelebiyê têne kirin. Ew jî hinek başûrê Kobanî ye. Paşê eger wext hebe li ser xerîteyê em ê nîşanê we bidin ku derê yani ser xerîteyê li ser nexşê. Aniha armanca dewleta Tirkiye ew e ku Kobanî bi temamî hilweşîne dagir bike di roja serkeftina Kobanî de. Di roja rizgariya Kobanî de ew jî teqabolê 26 Çilê dike yani 11 saliya rizgariya Kobanî. Ew ya dilê Tayyip Erdogan de biyekul dixwaze tola xwe heyfa xwe bistîne. Niha çeteyan li gundekî Kobanê komkujî pêkanîn malbata ku hedef hatiye girtin di dema êrişa li ser Kobanî de ez heman nûçî pêşî ji we re pêşkêş bikim çeteyên hikûmeta demkî ên dewleta Tirkiye piştgiriya wan dike yani êdiye nabêjim dewleta Tirkiye piştgiriya wan dike dîmen derketin holê hevanno dewleta Tirkiye rast şer bi rêva dibe yani koordîne dike li navendekî vîdeo hatiye qeydkirin di wê vîdeoyê de şer koordîne dikin bi rêva dikin bi Tirkî daxivin Tirkiye eskerên dewleta Tirkiye'nin Tirkiye fermandarê wan e. Êdî îspat bûye. Ji xwe rêveberên dewleta Tirkiye jî înkar nakin. Niha ev çete ê ku êriş dikin hevanno li gundê Xirab Eşkeyê Kobanî komkujî pêkanîne di du ji wan zarok 5 kes qetil kirin 5 jî birîndar bûn. Çeteyên hikûmeta demkî çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye
agrbestê bimpê dikin êrişê xwe didomînin li ser gundewarên Kobaniyê niha nûçegihanên ANF'ê an Helwêderê ne wan ragihandiye. Di encamê de dibêje vê gavê 5 şehîd hene. Navê wan jî hene. Yani ji bo bikeve qeyda me rû navê wan dikare bixwîne. Fatîma Osman, Cemîlê Ehmed Osman, Sulav Reşo Bozan, Kedro, zarokê bi navê Cefer Mihemed Şêx Bozan, keçeke zarok a Mihemed Şêx Bozan. Ev wekî din Şerihan Hej Mehmûd, Fatma Hej Mehmûd, Mesûd Şêx Bozan, Nesrîn Mustefa, Mihemed Şêx Bozan jî birîndar bûne. Erê. Hin qurbaniyê din jî hene. Lê nasnameyê wan heta niha jî nehatiye eşkêrekirin. Niha em cih bidin şeniyên Kobaniyê, gundewarên Kobanê ka ew çi dibêjin? اونا در نکردن مدينة مالي خودنا يعني بيشرو يعني در نكدر بالعادة جمال خدا راد كذا أنا نال الشارع نال تعبون نال تشتغل وهفضل يعني عسكر نيفون داتنا أنا الدج يوم بينا هناك شينا مالي دم روكامل حيث نكون قل مالك روكامل وقصف بيها هناك بندو موبي حتى نهض بندونا أو نجي بريندنا دركات الخوف خوش كرنا دركات نفسها جم عم بمالي بريدن نور مانا نكون ذاك ولا نتم قصف دبي أما اجمار بریندار چنده؟ مری تقریبا یک و 2000 خامرن خاصی خواب یا خواب ناج مرن و باب بقوانا برینداره چند کس بون مولده؟ تقریبا 7-8 کس بود که حال نکوت بینه يعني مليون بريندار أما ينزل عدد المليون عم شيء نزق أما چه بو؟ گانی شوره بکی؟ بویار بچه رنگی قومی بود؟ که داره بون؟ اعمال خواب چه بو؟ به 3 میلیارد مالانم بود تیاری لو است تنها دیگو بچه رنگی بود؟ نه بس میلیارد مالان Niha hevano dîmenekê din heye dixwazim bi were parve bikim. Êşê me ne. Dibe em êşê xwe bike hefiza em ji bîr nekin. Yani dewleta ku aniha xwewekî dewleta me nîşan dide ecayîb sextekarî dikin. Baya em xalê xwe jî بالزوري زور الشوطن الا ورا خاطر قد ما في شوط الا ورا خاطر امودكم بهبكه سليبه وكنت توني ازنيل جموب شو مدمولك قد الروسن بس انا اخبارك وخاطرك ما دي چند تا برن خلو مولدو من ایرامن بوكومن بالزوري وديو بوكومن زور الشوطن الا ورا خاطر قد ما في شوط الا ورا خاطر امودكم بهبكه سليبه وكنت توني ازنيل جموب شو مدمولك قد الروسن بس انا اخبارك وخاطرك ما دي چند تا برن خلو مولدو من ایرامن بوكومن بالزوري وديو بوكومن çeteyên girêdayê Şamê û dewleta Tirkiye dema ku darb xwarin vekişiyan anha ji nû ve tank û top dikişîne heremê. Ev jî îspata wê yekê ye ku askerên fermandarên dewleta Tirkiye vî şerê birêve dibin. Şerê qirêj ê li hember milletê Kurd bila ew jî bikeve qeyda bila hebe. حدود عين العرب حدود عين العرب هنا بعمشة والجيش التركي كوماندو اخوة صبحة ولاقة Orada daha bir 10 metre ilerisinde. 2-3 tane oradalar. Komutan. حدود عين العرب هنا بعمشة والجيش İlerisinde التركي komutan. كوماندو اخوة صبحة ولاقة Orada daha bir 10 metre ilerisinde. 2-3 tane oradalar.
komutanım. حدود عين ev jî bi vî şeklî ye. Yani ispata wê yekê ku dewleta Tirkiye rast rast vî şerê koordînetke birêve dibe. Niha li Hesekê jî şervan daxivin, ew jî ez hema bînim ser ekranê, ev şervanê me li Hesekê, tamam, bi vî şeklî. Anha heval, ev ji ew ye, eniya Hesekê ye. Niha li Hesekê eniya şer ê Rojavayê Kurdistanê şervanan li hember artêşa Ereban li hember çeteyan anha li ber xwe dane, çeper avakirine, dibêjin lambeya keskî Amerîkayê ji bo êrişan moralê wan xirab nekiriye, heta ku Kurd piştî hevûdû bigirin dibe, em bi tu şeklekî em naşikin. Niha heta ku çav dibîne sînorekî berfireh he, şer li ber şervanan ve biye, niha bi tundî destê xwe avêtine çekê xwe, dixwazin li ser piyan bimînin, tamamen pişta xwe girêdane milletê Kurd, ew serhildana ku li Bakurê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê pêk hatiye, hêz û cesaretekî mezin daye wan, wisa xwe ya dike. Dibêje em Kurdin, divê em çekê xwe hildin bersiva êrişên dijmin bidin, heta ku dilopekî xwîna me hebe di laşê me de, di bedena me de, em ê parastina xwe bikin. Em ji her cure amedekariyê me hene dibe, her cure amedekariyê me hene, em ji bo şehadetê jî amade ne, ne mesele ye, ne tenê ji bo Rojava, ji bo parastina hemû milletê Kurd em amade ne. Şervanê me bi biryarin hevando, ama dibe milletê me jî bi biryar be, milletê me jî karibe piştgirî bide van şervanên xwe. Hêzkar be. Dirêjkirina Bi vî şeklî ye. Ava bi çirojelat bi giştî em destê hev xinem bêjin û tevlî vê berxwedaniyê bin ez bawer nakim tê hêzkar be. Em heman nûçeyên di dorê de bidomînin hevando. Niha doh Mazlûm Abdî me qismek reportaja wî ji Ronahî TV girt me belav kir. Tiştê ku Mazlûm Abdî dibêje girîng e. Fermandarê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî diyar kir ku wan nexwestiye heta da wî li Rexa Dêre Zorê şer bikin, ji ber wê yekê jî ew vekişiyane ji heremê. Mazlûm Abdî got me hêzên xwe vekişandine Kobanî, Cizîrê heta kesek ji me jî bimîne li ser rûyê erdê, em ê axa Kurdan biparêzin heta da wî. Fermandarê Giştî Qesedê ji Ronahî TV re axivî doh hêvarê dibêje em dixwazin beriya diyalogê pirsgirêkê li gel Şamê çareser bikin. Mazlûm Abdî diyar kir ku agirbesta dawî ya bi sponsoriya Amerîka û hêzên navnetê wî destnîşan kir ku danûstandin bi hikûmeta demkî re anha dewam dikin, lê detayê hûrguliyên din wê demên pêş de werin nîqaşkirin, werin eşkerekirin. Mazlûm Abdî got mühleta heyî wê gavên ciddî yên ber bi entegrasyonê ve temam bikin. Da zanin ku Qesedê amade ye di demekî kin de peymana 18 çileyê pêk bîne, her wiha destnîşan kir ku ji bo postên alîkariya wezîrê parastinê û parêzgeriya yani walîtiya Hesekê nav hatine pêşniyaz kirin. Alîkariya wezareta parastinê dikeve destê Kurdan wisa dibêje yani. Yani ji bo alîkariya wezareta parastinê û ji bo waliyê Hesekê nav hatine pêşniyaz kirin, lê heta niha li ser lîsteya navan negihîştine lehevkirinekê. Mazlûm Abdî îşaret pê kir ku li gorî lehevkirinê divê artêşa Sûriyê derbasî herêmê Kurdan nebe. Balkişan ser civîna li Hewlêrê jî diyar kir ku civîn bi armanca pêkanîna agirbestî hatiye li derxistin, tevahî aliyan xwestiye ku çareserî bi temamî siyasî be ne askerî be, encamên civînê jî erênî bûn, pozîtîf bûn. Fermandarê Giştî Qesedê da zanîn ku danûstandinên bi hikûmeta demkî ya Şamê re bi sponsoriya navnetewî, beşdariya saziyên siyasî askerî yên Amerîkayê, Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron bi sponsoriya wan têkirin, bi çavdêriya wan em bêjin, lê ev lehevkirin ne yên dawî ne. Di demên pêşme de civîn jî çê dibin, lehevkirin û peymanên nû jî wê çê bibin, dibêje Mazlûm Abdî. Wekî din çi dibêje hewldanên navnetewî yên ji bo aramkirinê hene. Serketina wan girêdayî asteya pêkanîna wan ya ji aliyê Şamê ve ye. Eger aliyê Şamê van halên peymanan pêk bînin, aramiya li herêmê dikare çê bibe, girêdayî Şamê ye. Eger şertên neqebûlkirî neyne ferz kirin, wê hewldan bi ser kevin.
yani xuya hin şert hene ku Mazlum Abdî ew red kirine. Dibe eger jinûva vana li ser me ferz nekin aramî wê çêbe. Mazlum Abdî salvegera serkeftina rizgarkirina Kobanî ya ji çeteyên Daişê jî li gel gelê Kurd pîroz kir, diyar kir ku berxwedana Kobanî haleke werçerxê ye di dîroka Rojavayê Kurdistanê de û ev hêş ku gelê Kurd bi ser bikeve. Mazlum Abdî êrişên îro li ser Kobanî dibêje wê sedî sed têk biçin. Ji Şamê hate xwestin ku derbasî Kobanî nebin. Şamê jî ev daxwaza me qebûl kiriye, pejiraniye. Hêvî kir ku hikûmet girêdayî van daxwazan be. Yani tiştî ku me xwestine wan jî qebûl kiriye, em hêvî dikin ku hikûmet li gorî van daxwazê me tev bigere û binpê neke sozên xwe. Balkişan ser dosyaya koçberên Efrîn Serêkaniyê girê spî jî û derbarê wan de jî tişekî balkêş got, divê koçber vegerin heremên xwe. Çareseriyên ji bo Qamişlo Kobanê têne nîqaşkirin heremên din jî eleqedar dike. Yani Serêkaniyê û Efrîn. Ew jî di statûya Kobanî û Qamişloyê de ne. Mazlum Abdî binpêkirinê ku li dijî Kurdan tên hatin kirin li Reqa, Tebqa heremên din divê hesab were pirsîn. Ji kiryarên nijadperestî provokatöran ê ku xwestin navbera Kurd û Ereban xirab bikin divê hesab ji wan were xwestin. Fermandarê Giştî Qesedê Mazlum Abdî wekî din çi got, heremên Kurdan ji bo me xeta sor e. Ji hemû îhtîmalan re Qesedê amade ye. Bi vebjêrka siyasî dibê tercîha me ye. Binêrin. Dibe em vebjêrka siyasî wekî çareseriya yekane dibînin. Em ê berxwedanê jî parastina heremên xwe jî bidomînin, heta ku bigêjin çareseriyeke siyasî ya giştî. Yani em dixwe parastinê de ne. Ji me êrişkirin çê nabe. Em êrişê xelkê nakin. Em ê tenê xwe biparêzin. Niha di vê çarçovê de Mesûd Barzanî jî diaxive. Mesûd Barzanî bi münasebeta salvegera 11 ya têkşikandina Daişê ya li Kobanî peyamekî belav kiriye. Ev jî gelekî girîng e. Silav li şervanan kir, silav li pêşmergeyan kir, ka çawa dawî li Daişê anîne. Mesûd Barzanî bi rêya hesabê xwe ê medya civakî Xê peyamekî belav kir. Di peyama xwe de destnîşan kir ku serkeftina li Kobanî serkeftina dîrokî ye. Di 11 salvegerandina têkşikandina terorîstan ya li Kobanî de em silavan li şervan û pêşmergeyên qehreman dikin ku bi piştgiriya hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê şer kirin li ber xwe dan bi qehremanî rê nedan ku Kobanî bikeve destê terorîstên Daişê û serkeftineke mezin di dîroka gelê Kurd de tomarkirine, qeyd kirine. Serok Mesûd Barzanî her wiha teqez kir ku ew serkeftinên tevahiya milletê Kurdistanê ye. Serkeftina mirovahiyê ye li dijî teror û tarîtiyê. Di ser rizgariya Kobanî de 11 sal bihêrîn ev yek di demekî de ye ku bajarê Kobaniyê hefteyekê ji alî artêşa Ereban ya Sûriyê ve hatiye dorpêçkirin. Hefteyekê li bajêr av tune, elektrîk tune, mazot, xwarin tune ye. Ji sermayê heta niha herî kêm 6 zarokan jiyana xwe ji dest daye. Hevando medya cîhanî jî behsa Kurdan dike. Ez bi çend gotina behsa medya civakî bikim. Medya cîhanî ka ew çi dibêjin paşê jî nûçeyên di dorê de hene, nûçeyên deqê dawî jî wê werin. Niha ji Kobanî pir agahî tê. Êriş hene didomin, berxwedan heye, komkû jî pêk te. Krîza aborî, krîza nebêjim, krîza mirovî, yani felaketa mirovî ya li Kobanê jî hê jî heye. Rojname Ajansê Nûçeyên yê Cîhanê yên êrişên Şam û Tirkiye dişopînin rewşa li herêmê wekî rûbirûbûneke leşkerî nabînin. Yani weke du artêşî ku hatine hevberî hev û du weke şerekî nabînin. Ew vê yekî wekî nîşaneya marjinalîzekirina Kurdan dibînin, guherîna hevpeymaniyan dibînin, hesta tenêbûnê weke xiyanet pênasê dikin. Xiyaneta ku Amerîkayê û Ewropayê li Kurdan kiriye wisa pênasê dikin. Yani şerekî lehengî rûbirû nine yani. Şerekî qehremanî nine. Şerek qirêj e, şerekî xiyanetê ye. Veya şîroveya rojname û ajansê navnetewî ye. Mesela hin numune hene komeke şîrovekar û çavdêrên Rojavayî yani ên Ewropa û Amerîkî
Zimanekî tund di derbarê rola welatên Ewropa û Amerîkayê yên nebûna rola wan a di piştgiriya Kurdan de li Sûriyê bikartînin. Yani gilî û gazinciyên wan hene, rexnê wan hene, çawa welatên Ewropayê û Amerîkayê Kurd bi tenê hiştine li Rojhilata Navîn di nava vî şerê de. Raporeke şîrovekarî ya UNHER'da Brîtanî, yani UNHER'da li Brîtanya bi sernavê Rojavayî, wextê dibêjin Rojavayî eleqeyî bi Rojavaya me tune ye. Rojavayî di mana welatên Ewropayê û Amerîkayê de tê gotin di wê manê de. Kurd terikandine. Rast behsa wê yekê dike ku Kurd hîs dikin ku jaliyê welatên Rojavayî ve xıyanet li wan hatiye kirin. Şîrove bi bûyereke sembolîk dest pê dike. Têkşikandina peykerê şervanekî Kurd li Tebqay wekî nîşaneyekê ji bo jibîrkirina doza Kurdan. BBC Brîtanî çi dibêje? Pêşketinên anha îro çê dibin wekî paşvekişîna bilez ya hêzên Kurdan binav kiriye. Hêzên Kurd baweyekî bilez û pez vekişiyane. Sûriye dibin serkeşiya nû de ji nû ve tê avakirin. Her wiha wekî guherîna herî mezin ya kontrolkirinê ya Sûriye ya piştî roxîna Beşar el-Asad binav kir. BBC balê dikişîne ser wê yekê ku vekişîna Qesedê ya ji Bakur Rojhilatê guherîneke ceografîk ya mezin e. NPRA Amerîkî jî balê dikişîne ser hesta Kurdan û ji devê kesekî dibêje Loma Kurd hes bi îxanet lêkirinê dikin. Yani Kurd hîs dikin ku xıyanet li wan hatiye kirin û ji ber vê yekê jî di nava tirsûfikaran de ne. A radyoya navneteviya Fransayê RFI jî behsa bêhêvîbûna Kurdan dike. Yani Kurdan hêviya xwe ya bi hêzên navnetevî wenda kiriye, bi taybetî piştî rêkeftina bi Şamê re. Wekî din rojnameyên İsraîlê jî daxivin di derbarê vê rewşa dawî de em hinek behsa wan jî bikin. Haaretsa İsraîlî çi dibêje? Behsa wê yekê dike ka çawa guherînên jeopolîtîk bi taybetî dibin siya stratejiya Amerîka û hevpeymaniyan de alîgiriya Sûriyeyeke yekgirtî dikin. Hêzên Kurdan xistine nava tengasiyekê mezin hêza wana siyasî lawaz kiriye. Niha nivîsên ku di Haaretsa İsraîlî de hatine weşandin amaje bi wê yekê dikin balê dikişîne ser wê yekê ka çawa xwarêveberiya Kurdan di siya rêkeftinên bi Şamê re baş ve vekişiyane. Di demekî de ku ew rêkeftin bê garantiyeke rastîn ya hevpeymaniya Rojavayî hatine kirin. Yani ew peymanê ku li Şamê di navbera rêveberiya xwe ser û Şamê de hatine îmze kirin bê garantûrî bûne, bê îmze bûne. Li ser vê yekê disekine. Yani ew jî balê dikişîne ser ka çawa niha Kurd ji aliyê hêzên dijber ve hatine dor pêş kirin. Behsa Kobanî dike, Hesekê dike. Aniha hêzên cîhanî ku Kurd bikarbin bawerî bi wan bînin dibe hema tune ye, nemaye. Yani Kurd bawer dikin ku aniha şerê ku tê kirin bi hevkariya dewleta Tirkiye û Sûriye tê kirin û aniha ev êrişê ku tê kirin di encama peymana bêdeng ya Tirkiye û Şamê de berdewam dike. Berjewendiyên ewlehiyê yên Kurdan jî lawaz dike. Yani ev tifaka Sûriye û Tirkiye Kurd jaliyê ewlehiyê ve jaliyê siyasî ve gelekî lawaz kiriye dibêje. Di Jeruzalem Post jî di nivîsekê xwe de bi tundî balê dikişîne ser bi tenêhîştina Kurdan. Ew jî wisa ye. Yani bi giranî bala welê ye. Yani vekişîna bilezya Kurdan, tenêhîştina Kurdan, xıyaneta ku li Kurdan hatiye kirin, hêzên Kurdan lawaz bûne, tifaka Sûriye, Tirkiye, behsa van meseleyan pir tê kirin. Dibêje ew digirên ji ber ku mebest hatiye hiştin, yani ew bi tenê hatine hiştin, ew bûne qurbaniyê siyaseteke Ewropa û Amerîkayê, xıyanet li prensîbên xwe yên exlaqî kirine van hêzên derva. Kurdan wekî aliyekî pênasê dike ku ji aliyê Ewropa, Amerîkayê ve li hember êrişa hikûmeta Sûriye bi tenê hatine hiştin, hatine terikandin. Dezgehên ragihandinê yên İsraîlê behsa ew ê jî dikin. Niha Kurd wextê ku lawaz bin
Kurd vakti ku tehatine terikandın ev encameki çeva ev bandoreki çeva li ser siyaseta hereme bike divê meselê de. Yinnet news jî heye ew jî ji ber dîzaynkirinê nû yên jeopolîtîk dibe ev mesele henekî pêş ketiye ji ber vê yekî Kurd wenda kirine. Yani hêzên navnetewî xwestine ji ber meseleyên xwe ên jeopolîtîk dîzaynekê nû bidin rojhilata navîn di vê çarçovê de Kurd bûne qurbanên projeyên van hêzên navnetewî. Yani dîsa eyn tiştî dibêje binêrin. Yani bi taybetî nêzîkbûna navbera Enqere û Şam hêzên Kurd lawaz kiriye, bandora Amerîka jî sînordar kiriye. Niha hevan vaya hûn zanin anha Iraqê dest pê kiriye li ser sînorê xwe û Sûriyê parastina xwe bike, ewlehiya xwe xurt bike li wê derê. Tê gotin ku di demên pêşmê de çete ve bikaribin êrişên heştî şehbî êrişên hêzên dibin kontrola İranê dibikin li ser axa Iraqê. Êrişên dibin kontrola İranê li ser axaka Iraqê. Niha di vê çarçovê de Marco Rubio Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê şiyarî daye Iraqê dibêje hikûmeta dibin kontrola İranê de nabe hevpeymanê me. Niha Wezareta Karê Derve yê Amerîkayê ragihand ku Wezîrê Karê Derve Marco Rubio berêya telefonê bi Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî re axifiye. Li gorî wê de xuyaniya Rubio tevê ku pesnê hewlên Bexdayê daye ji bo kontrolkirina çekdarên Daişê. Şiyarî da ku aliyên Iraqî di derbarê pêkanîna hikûmeta nû de qels tevdigerin, hikûmeteke ku ji aliyê İranê ve were kontrol kirin, nikare hevkariya di navbera Bexda û Washingtonê de bi pêş bixe. Yani pêş da dibêje hikûmeta ku were ava kirin dibe girêdayî Amerîkayê be, ne girêdayî İranê be. Ka bindirin wê çawa bidome. Niha li gorî da xuyaniyê Marco Rubio pesnê înisiyatîv û serkirdeyetî hikûmeta Iraqê daye pêşî wekî din Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê û Serokwezîrê Iraqê hewlên dîplomatîk yên didomin guftûgo kirin da ku welat bi lez welatiyên xwe ji Iraqê werbigirin ew ê di nava Daişê de ravestî dadgehan bikin. Yani aniha 7,000 10,000 çekdarên berê ên Daişê ku li Rojavayê Kurdistanê girtî bûn aniha birine Iraqê li wê derê ne bereyên dîplomatîk bang li welatên cîhanê dikin ku werin şervanên xwe ê berê ji wê derê bibin. Hemalatiyên ku derê ne bibin. Rojavayê Kurdistanê heta niha pir caran xwestibû ji van dewletan werin hemalatiyê xwe bibin. Lê ji ber ku van welatan nexwest rewabûnekî bidin Rojavayê Kurdistanê ne çûn ji wê derê negirtin. Yani ecayîb tiştekî ye. Tu cara nexwestin statûyekê siyasî bidin Rojavayê Kurdistanê. Ez di derbarê Tirkiyeyê tiştekî dijî bu were parve bikim. Ez pir dixwazim ku milletê me zanibe dewleta Tirkiye ji me re nabe dewlet. û niyeta dewleta Tirkiye jî tune bibe dewleta me. Hûn ya li ser ekranê hûn dibînin çi ye? Ya ku hûn li ser ekranê dibînin hevano ev hemşîre îkra ye. Hemşîre îkra heqîqetê em nizanim Kurd e û Tirkiye û qet ne mühîm e jî. İnsan e. Rabû li hember kirinên hodane yên çeteyên dewleta Tirkiye û Daişê û Heteşê çawa guliyê jinekê Kurd, şervanekê Kurd jê kirin û pê lîstin weke hevkarî, weke însan, weke vîjdan xwest bibêje ez li hember Daişê me, li hember kirinên hovane me ew qas. Muameleya ku li jinan hatiye kirin red dikim. Mesele ne Kurd e jî. Mesele ne Kurd e ya? İnsan, insan. Muameleya ku mexluqatekî li însanekî dike ew muamele hatiye redkirin ji aliyê hemşîre îkra be. Pêşî însanên dijatperestên Tirkiye ew hedef girtin, lînç kirin li ser medya civakî, adrêsa wê xwestin. Paşê jî bi biryara walî ew ji kar hate girtin. Aniha jî avêtine hepsê.
Hatta van deqiyan ji hepsî hatiye berdan ne hatiye berdan en zanim dibin çavan de bû. Ez pir merak dikim edaleta dewleta Tirkiye bi kîjan armancî jineke hemşîre ku xebata wê tenê saxkirina insana ye, tedavîkirina insana ye. Hûn zanin hemşîre însanê pîrozin. Yani karê wan sırf tenduristiya insana ye, baş bikin insana. Edaleta dewleta Tirkiye jineke ku kirinên hovaneyên Daişê red dike, mehkûm dike û gotinê xwe jî nabêje. Tenê guliyê xwe dihûnê. Ew qasî yani. Binêrin yani. Hemşîre îkra. Temamê nijadperestên Tirkiye, temamê rêveberên dewleta Tirkiye qurbana dayê porekî hemşîre îkra bin. Ev nivîs jî ji alî wekîlê me Sirrî Sakik ve hatiye parvêkirin. Çi dibêje? Sirrî Sakik dibêje ne heman por li heman eş, heman hest. Yani porê min û porê şervana ku şehîd bû ne aynî por e li aynî êş e, aynî hest e. Niha ez dibêjim ne heman mirov li heman bîrdozî, heman dijmintî sedeme. Yani yê ku ew kirin pêk anîne elbet ê ku hemşîre adavê jin hepsê jî ê ku porê jina Kurd jê kirine ne aynî kesin li aynî armanc aynî bîrdoziye, aynî dijminahiye. Ey mirovên edaleta dewleta Tirkiye, niha niyeta we heye hûn çi bikin? Niha niyeta we heye hûn porê hemşîre îkra bibirin, jê kin, kur bikin. Çi ye yani? Hûn ê çi bikin? Niha nivîskarê me Alî Ergîn Yurtsever, ez ê hema nivîsa wî zû bi zû ji we re bixwînim. Nivîsek pir kêfam jê re hat. Basa pêvajoyê dike, basa şera îroriyê li hember Kurdan dike. Ez hema bibêjim. Alî Ergîn Yurtsever em hatin dawiya fîlmê dibêje. Divê di destpêkê de were gotin ev rojên ku mîna kabûsekî li ser me daketine wê derbas bibin. Wekî gel em ê her tiştê ku me wenda kirine em ê dîsa vegerînin. Em ê wana ji nû ve bi dest bixin. Welatekî me yê azad wê hebe. Rewşa em tê dane mîna fîlmekî hezar salî carekî din dubare dibe em temaşe dikin. Dawiya wê fîlmê ji xwe em dizanin. Aktör diguherin lê erdnîgarî mijar wekî xwe dimînin. Hezar salin kolonyalîst dagirker bi aktörên cuda têne hemberî me. Ew axa me digirin. Ji pitikan heta îxtiyaran dikujin kesên ku serî hildidin bi mirinê bê hêjmar zilmên din re rûbirû dimînin, dû re jî hîn barbartir dibin û dipirsin çima hûn diaxivin. Di kiryara dawîn de xwîna ku ji nava diranê wan de hereket dadilêsin, di ser de jê û hêvî dikin ku em bi awayê herî bêexlaq û bêşerm baweriya xwe bi wan bînin, ji me dixwazin em bibêjin em bi we bawerin. Ji me dixwazin em ji wan re bibêjin em hezar salin birayê hebûdûne, ji me dixwazin em ji wan re bibêjin em hezar salin qedera me, çarenûsa me, xemgîniya me yek e, hevpar e. Ji me dixwazin em ji wan re bibêjin em şîrîkê hevin. Temam. Bêguman ew van hemiyan tenê bi hêza xwe nakin. Ew vê yekê bi beşdariya dilsoz ya hevkarên di nava me de dikin. Ji hevkarên di nava me de cesaretê dikirin. Carnan konformîst, carnan li ser bingeha çînî, sinif, tebaqa. Carnan jî ji bo berjewendiyên takeskesî tevdigerin. Di pêncî salên dawî yên tekuşîna azadiya Kurdistanê de agirbest pêvajoyên aştiyê bi berdewamî hatine ragihandin. Lê her gav tenê yekalî bûye. Lêbelê dewleta Tirkiye ne agirbest ragihandiye ne jî bi rastî tevlî pêvajoyê aştiyê bûye. Di her heyamekê agirbestê de tenê armanca wî bi destxistina axê bûye. Armanca dewleta Tirkiye di van pêvajoyan de xurtkirina pozisyona xwe, berhevkirina agahiyan ji bo destpêkirina êrişên nû yê li hember me. Ji ber vê yekê di dema ku jê re pêvajoyê aştiyê de hate gotin de jî ji Kurdan jesteke niyeta baş xwestin.
yek alî. Car naxwestin dîlên wan, esîrê wan yên destê Tevgera Azadiya Kurdistanê de werin berdan, car naxwestin gerîla deverên ku bi kedekî mezin, bi xwîna xwe, bi xwîdana xwe di destê xwe de xistine, bi dest xistine, wan hereman vala bikin. Carna jî ji Tevgera Kurd teslîmbûn xwestin. Paraniya van daxwazan hatin bi cîhanîn. Piştî demekî, dema ku em li paş xwe dinêrin, vedigerin, em eşkere dibînin ku dewleta Tirkiye tuk gav navêtiye. Her tişt ji aliyê Kurdan ve hatiye kirin. Di zindanên dewleta Tirkiyeyê de bi hezaran ferdên Kurd hene lêbelê wan yek ferdekî Kurd jî ji ber van pêvajoyan serbest bernedaye. Me bi çavên xwe şahidî kir ku dewleta Tirkiye destaniye ser her mafekî me ku em difikirin me ew bi dest xistibûn qaşo. Me kursiyên parlamentoyê bi dest xistin. Lê hem li hundir hem jî li derve rastê astengiyên gelekî mezin hatin. Tevî hemû astengiyan em beşdarî hilbijartinên şaredariyê bûne. Lê li her ciyê ku em bi ser ketine yan bi rêvebiriyên tayînkirî, yan bi qayûman, yan jî em bi girtîgehan re rûbirû mane. Me piraniya enerjiya xwe li deverên ku ji me re hatine vêkirin xerç kir. Enerjiya me ji me stendin. Werin em li paşa rojê binêrin. Yani rabirdûyê. Em vegerin salên berê. Ji sala 1993 vir ve dewletê bi navê aştî, bi navê maf, demokrasiyê çi kiriye hetana? Bi sedan gerîlayên ku di dema pêvajoyê aştiyê de ji deverên cuda vekişiyan ma nexist kemîne. Dûra jî ji bo kesên ku ji ber baweriya xwe bi pêvajoyê ji bo demokrasiyê şer kirine, jiyana wan nekir dojeh. Ma wan endamên şandê yên ku bi navê aştiyê hatibûn ma negirtin nexistin hepsê. Ma wan di dema berxwedana bajaran de mirovên me, însanên me di bodroman da, jêrzemînan da neşîwtin. Cenazê wan bi Kuriya neşandin malê wan. Cenazeyên ku neşandin jî di binê rêyên peya de li bajaran ve neşartin. Ji bo ku herkes di ser ra bimeşe û rûmeta wan şervanên mirî bin pê be. Ev hemû ne tekoşînekî asayî ya ji bo mafan bû. Bi pênaseya xwe ya herî zelal ew tekoşînek bû ku xwe ji kolonyalistan, ji dagirkeran rizgar bike. Şerê ku ev 5 salan em di nav dane, şerê rizgariyê ji serdestan, ji kolonyalistan, ji dagirkeran bû. Bi milyonan kesan baweriya xwe bi vê yekî anî. Li pê vê baweriyê çûn. Ji ber ku wekî ku dîrokê nîşan daye, ew baweriyek bû ku dikaribû pêk bihate. Îro pêvajoya nediyar ku niha em qebûl dikin di cotmeya 2024 de dest pê kiriye, em anîne deverekê tarî ku tê de rêya aştiyê xuya nake. Aliyê din di şerê xwe de îsrar dike. Armanca şer wekî xwe dimîne. Tiştekî naguhere. Dibe ku amûrên şer biguherin. Yani dewleta Tirk di armanca xwe de tu tiştekî wenda nekiriye. Qirkirina Kurdan, ji holê rakirina Kurdan, asîmîlekirina Kurdan. Armanc eyniye. Rêbaz diguhere. Amûr diguhere. Me bi dehan xwe pêşandan li derxistin li hember qayûman. Çi hat serê wan? Qayûm li ku derê ne? Neguherî. Qayûm li şûna xwe ne? Lê pêvajo didome. Daxuyaniyekê hate dayîn darbeyekê li berxwedana Kurdan da. Xuyaye aliyê Kurdan ev daxuyanî daye. Çi gotiye? Ji bo me qayûm mayûm tiştên piçûk ne girîngin. Ya girîng aştiye. Bila aştî pêk were. Veya daxuyanî aliyê Kurdan e. Di nava wê peyva aştiyê de çima neheqiyên ku li me hatine kirin cih nagire? Di nava wê aştiyê de tenê tawîzên ku me dane û em didin dewletê cih digirin? Çima? Divê em qebûl bikin ku dewlet li gorî planekê pir jîhatî amedekirî tevdigere. Ne tenê warên eskerî û siyasî de di heman demê de mafên ku li rojava hatine bi destxistin jî qels û bê hêz kiriye. Naberê ku em dewletê ji bo rêya aştiyê, ji bo rêya dagirkerên xwe, ji bo rêya rêbazî, ji bo rêya amûrê, ji bo rêya rêbazî, ji bo rêya amûrê, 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 ji bo rêya amû
devletên cuda, devletên beşdar yên di vê planê de, yani di serî de Amerîka rehne bikin, derê ku em van dewletan rehne bikin, divê em pêşî li xwe binêrin. Ji xwe bipirsin. Ma ji tiştên ku wan hezar salan aniye serê me tiştek weke ders bi dest xistiye, em tiştek jê fêrbûne, ma me armanca avabûna vê dewletê qet fehm nekiriye. Çima ew kesên ku heta jiyana bihev re dişopînin qet napirsin, çima me zêdetirî salekî mafekî yek mafekî biçûk jî me bi dest nexistiye? Yani ew kesên ku fikrê jiyana bihev re dişopînin, çima ranabin ji xwe napirsin ya ev salek zêdetir e pêvajoyê dest pê kiriye, çima heta niha me yek mafekî biçûk jî bi dest nexistiye? Çima? û di ser de jî armanca dewleta Tirkiye bi amûrên cuda didome. Numuneya Rojavayê Kurdistanê li Holê ye. Dewleta Tirkiye gav bi gav di armanca xwe de pêş ve diçe. Ne tenê wan daxwaza valakirina tûnelên parastinêkirine, ne tenê wan qereqolên bihêz ji bîr kirine, lê wan zêdetirî sed baregeh deverên eskerî bi dest xistine û pêş dikevin. Deviya bû ew ji Efrînê ve kişiyana. Deviya bû gelê ku koşber bîye di rûyê wan de ji nû ve vegeriya ser axa xwe û zeviyê xwe. Lê nebû. Di ser de jî bi êrişên dawî re Rojavayê Kurdistanê darbeyekî mezin xwar. Kobanî li ber ketinê ye. Ji ber ku dîktatör xwedî birînekî ye. Xwedî êşekî ye. Neçar ma gotinên Kobanî ket li ber ketinê ye daqurtîne. Ew ê bixwaze di roja rizgariya Kobanî de wê hilweşîne. Agirbesta îlankirinî wekî agirbestekê bê bingeh rastîn tê zanîn. Agirbestekê ji bo amedekariya şer e. Ev agirbestek ku aniha li Sûriyê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê de tê kirin, behsa wê agirbestê dike. Agirbestekê vikû vala ye. Ji bo amedekariya şer e. Tenê duh pênc zarok ji sermayê mirin. û îro jî 5 kes hatin qetilkirin, 5 sivîl di du ji wan zarok bûn. Em hîna jî hewl didin pêvajoyê li ser bingeha biratiyê bimeşînin ku di cîhana rastîn de tune nimûna wî tune ye. Dewleta Tirkiye di vê fîlma ku em temaşe dikin de rol dilîze. Lê divê bizanibe ku ev fîlmekî xemgîn e. Dawiya fîlmê heye. Dawiya fîlmê wê were. Ev fîlm wê zû biqede. Sefera ber bi Îranê ve wê dawî li fîlmê bîne. Awayên tekoşînê tim diguherin. Ew ê biguherin jî. Şiklê tekoşînê tim diguherin. Heta ku armanc aynî be. Mala te ava Alî Engîn Yurtsever. Heval ez xatir ji we dixwazim eger we tiştekî nenivîsandibe ji min re mala te ava Serhat Bulbun karwan gelekî spas dikim. Karwan merci beaucoup her hebin. Eger we tiştekî neşandibe ji min re pir şabûm. Gelek spas dikim. Ji bo min mihîm e. Erê gelek baş e. Divê kurê min Mîr Welat heftmehî ye. Tenê li ber dengê te dem dirêj radikeve. Li ber Kurdiye te. Hevan mesele ev e. Vê Kurdiyê bidin godarîkirin, bi zarokan bidin godarîkirin. Rast e. Me bi şiklekî me reklam dexiste baş dibû. Ama reklam jî hewce ye ya. Ka ez li ajansekî binêrim. Eger nûçeyên deqeya dawî tune bin ez xatir ji we dixwazim. Saetên pêşme de ez ê werim dîsa bültenekî amade bikim. Tamam e.
Tene komkujî hene. Xatirê we silav rêz dem başe banna.